El-Fetatu û Hikûmet El-Îtîhad we Terakkî û ewna û ê qulibîn ser Osmaniya û di fitra Sultan Ebdulhemîd de gelekî kar dikirin di hundirê dewleta Osmanî ku qewmiya Tirkî pêşxin. Ser Şêx Seîd ba feşilîn û li nefeşilîn. Dilê me waye re ye, rihê me bi wa re ye, cihê rêz û îhtîramê ye. Ne ino em dijî wan e, ne bil'eks temamen. Bes heqîqet û waqa şoreşê Kurd e hemû dewletê Baltîq li wê derê bi şeklekî silmî bû gelekî jî. Û niha hûn dibînin dewletê Baltîq bil'esas ew her sê dewlet adet sukanê yekê milyonek e û adet sukanê ya dîtirkê milyon û nîvek e Estonya. Taban mîsalê wilo ser Cunûb Sûdan hene û hereka George Garang ya ku seh salî şerê hikûmeta Sûdanî kir û qebûl nedikir hikûmeta Sûdanî. We dît hikûmeta Beşîr çilo keta Cunûbê. Êvar baş xwişk û birayên berêzê derbasî layvê bûn. Me got me piçikekî mewadiya nefikrî tadî me piçikekî nîro behsa wê nake kir bes em ê careke dîtirkê bi rengekî û şiklekî dîtirkê bêjin yanî mesela pirsgirêka şexsiyeta însanê kurd. Û ev mewdueke gelek gelek muhim e ji ber ku di însa serê însanê kurd de hate çand ino nikarî dawa welata bikî. An dewletê dinyayê qebûl nakin û niha ku dewleteke kurda çêbibe ji ber ku ev xerîteyê ku danîne çênabê werê guhertin. Teban ev tiştê hanakê bi dehê sala di mêjiyê miletê kurd de hatine çandin. Îro min nemûnek jî got ser vê mesela min got pîrika min beriya seh salî min gotinek lê bihîst got got kurê min Kurdistan çênabî. Me got çima? Got ku Kurdistan çêbibê mana to wê roja qiyametê werî. Ji ber ku wê gawir Kurdistanê çêkin. Û ku gawir Kurdistan çêkirin axir zeman e. Yanî Kurdistan çênabe ille di axir zeman de. Û ez dibêjim geleka ji we ji xitiyarê xwe ev gotinê hanakê bihîstin di wî wextî de. Pirsa min jê min got kî ji te re ev gotin gotiye? Got beriya seh salî bav û kalê me gotin. Min li wa bihîst. Teyb ev seh sal çêbû û berî wê nakê bi seh salî wê bihîstibû û bavê û kalê wê nakê gotine. Yanî bi sedê sala ev gotinê henakê tên û hatine çandin di aqilê û mêjiyê însanê kurd de. Di derecekê we dît belkî însanê kurd çi şoreşê rabûbane an şoreşê fikrî bane wila şoreşê eskerî bane wana miletê kurd dijî wê nakê disekinî. Çima? Ji ber ku ketibû qenaetê wa de ketibû qenaetê wa de ku kurd bibine dewlet ew axir zeman e. Û ev mesela hanakê kê xistibû aqilê wa de? Osmanî ye. Ji ber hingî ne dewleta Tirk, Tirkî bû Osmanî bû. Fe ji ber wilo we dît Kurd dîfaa dewleta Osmanî dikirin ji Tirka bêhtir û ji hemû eqwamê dî. Taban li vê derê cerîmeke gelek mezin heye Kurda kir ez heqîqet ji we re bêjim di wî wextî de. Çima? Ji ber ku wa desteka Selcuqiya girt û alîkariya Selcuqiya kirin ku miletê Anadolê hemû jî kirine misilman û bûne Tirk bi wext re. Û niha ew miletê ku hemû bû Tirk bû pirsgirêkek ji Kurda bi xwe re jî. Û ev ne heqîqet e. Selcuqî ededê wan kî kêm bû gelekî. Niha ku tên hesêb dikin Tirk 7 milyon jî li Tirkî dernakevin. Ê Tirkiye resen ê rastî. Selcuqî aîleke tenê bû û ji wana ke evêha derketin Osmanî derketin û xeyrî wêna Zinkî û û eşkalê wana ke hemûk derketin. Aîlek bû navê wînakî Selcuq bû. Yê ku çû ewla Anadol şer kirî dijî Bîzantiya û hinek ard stand. Taban li vê derê bi navê olê Kurd bi sala hatine xapandin. Pirsgirêk di vir de ne di olê de ye. Na pirsgirêk di aqilê miletê Kurd bi xwe de ye. Ji ber ku wa hişt hineke dîtirkê henekê xwe bi navê olê henekê xwe bi wanakê bikin û wa bixine ber berjewendiyê xwe de û bûne ceyş, esker ji miletekî dî re. Wevna heqîqet e. Ji ber wilo bi psîyologiya însanê kurd bi dehê sala hate leyîstkirin. Meyzêna ji 1870 mefhûmê qewmiyê bil esas derket û di nav ereba û dewletê Şerqil Ewsat wana hemûkî jî piştî 1990 hat we dît çiqas partiyê ereba ê qewmî derketin û li vê derê her wiha ê tirk ê tirka berî wanakê derketin di riya Cemiyet Tirkiye El Fetat û û Hikûmat El Îtîhad we Tereqî û ewna û ê qulibîn ser Osmaniya û di fetra Sultan Ebdulhemîd de gelekî kar dikirin di hundirê dewleta Osmanî ku qewmiya Tirkî pêşxin ser hesabê dewleta Osmanî di wî wextî de. Û teban Xerb gelekî alîkariya wan kir. Fransa û Brîtanya gelekî alîkariya Cemiyet Tirkiye El Fetat wî wextî hate kirin. Femefhûmê qewmiyetê cem wanakê derket. Ê dijî wana kar dikir Kurd bûn. Kurd nedixwestin dewleta Osmanî bikevê. Fedestek dane Sultan Ebdilhemîd dijî Îtîhad û Tereqî û Tirkiye El Fetat ê wexta di wî wextî de derketin û dibakirin bi qewmiya Tirkî. Tirka wî wextî nedixwest Kurdistanê bixine bin destê xwe de na nijwar ne gerek bû bes digotin çi digot miletê ku tirkî diaxifê û bûne tirk û ew na em dixwazin wê dewletê bikine dewleteke qewmî tirkî û dewleta osmanî nema bimênî. Taban ev lîstika xerbê jî tê de hebû Brîtanya û Fransa di wî wextî de di destê wan kê gelekî hebû. Rabû Osmaniya çi kir ê dijî vana Kurda bi kar anî. Dûvre we dît we firsan li Hemîdiyê derxistin û ceyşê wana û bi kar anîn û şer kirin dijî vayê dîtirkê û hemû teqrîben Kurd bûn ê ku ev karê hanakî kirin di wî wextî de û piştgirîbûna dewleta Osmanî û Sultan Ebdilhemîd di wî wextî de ew gelekî eziyeteke mezin ji Kurda re anî. Ji ber wilo Xerb di wî wextî de ji Kurda gelekî aciz bûn. Yani ê dibê derdikevê dibê wela ji bo Selaheddîn li Eyûbî na na rast e ne ji bo Selaheddîn li Eyûbî. Ji ber ku Kurda bi ceyşê Osmaniya re etafî bi serê Ewropa û Ewropa Şerqiyê anî. Hemû zanin Tirk di Bulqan re derket. Bi kî bû? Eskerê wa kî bû? Hemû Kurd bûn. Heta niha li Bosna û Hersik Kurd hene. Li Albanya nîvê miletê wê Serb miletê wê nakê Kurd in. Li Yûnanê bi hezarê Yûnaniya ê Kurd bi eslê xwe hene. Û zaten ew ê Yûnanî ê ku bi Tirkî diştanin û dibêjin em Tirk in bi eslê xwe Kurd in. Bi eslê xwe Kurd in. Fe pirsgirêka miletê Kurd di mîjiyê wî de ev terasubatê tarîxî çêbûn. Fe tu dibînî heta di qenaetê partiyê Kurda de ê talî Nabê dawa Kurdistana mezin kî. Nabê dawa mafekî Kurdî mezin li gorî ku Kurd musteheq in. Na Kurd mileteke 80 milyon di dinyayê de li gorî teqdîrata wan e. Hel ya te re mafî wî neke hukmzatî ye. Mafê miletê Kurd federaliyê ye. Miletekî 80 milyon e û coğrafiya wî ya bi hevdû ve hemû heye. Teb çima Xerbê dijî ku dewleteke Kurdî di mintiqê hemûkî de çêbê ev gotinê hanekê bil esas ne rast in. Ne rast in ji binî jî û ti esas cê re nîne jî. Bileks ji mesleheta dewletê dinyayê ê herî mezin û ew na Kurdistana mezin çêbibê. Bes pirsgirêk ne di Kurdistana mezin de ye. Pirsgirêk di aqlê miletê Kurd de ye. Ji ber ku ne hazir e ku welatekî ji xwe re çêkê. Û sebebê wê nake çi ye? Şerê bi taybetî ê herî giring li ser hate kirin û li mêjiyê wî hate kirin. Ji ber wilo di qenaetê wî de nikare îdara welatekî bike. Meyzêna ez careke dî vê nabêjim, şerê partiya di neqebêna hevdû de di fitra çûyî de û ez gelekî paş nakevim ez ê bes ji sala notî ve werime heta sala 2014 a teqrîben. Çar dewlet dijminê me hebûn. Tirk bû, Îran bû, Sûrî û Iraq. Partiyê me di fitra notî de heta 2014 şerê hevdû dikirin. Bes dijminê me çi dikir? Dijminê me esasen dijminê hevdû ye. Yanî Sûrî dijminê Iraq e, dijminê Saddam bû. Û Tirkî dijminê Îran bû. Û şer ê seytara ser mintiqê hemû kî di neqebê nava de hebû. Bes kengî dibûne yek, kengî dibûne yek. Bes ku Kurd bûbane yek û tiştek çêbûbane. Û di nefsa wî wextî de Kurd şerê hevdû dikir. Û di nefsa wî wextî de Kurd şerê hevdû dikir. Û karîbûn bi hesanî çi planeke Kurdî derketibane li kîja alî bana Cumhuriya Mehabad mîsal e ji wara Kurdistana Iraqê hukmê zatî 1975 mîsal e ji wara Herekatê Kurdî ê ku li Bakur derdiketin mîsal e ji wara. Me li Rojava tiştekî wilo nebû partîkê me dawa hiqûq seqafî ye û îctîmaî ye û û îhsaa 62 a ku lexw bibe û ecnebiya bikine muwatin ev ekber tumuhatê wan e kê bûn di Sûrî de û heqîqeta vî ye. Niha ku em lê dimeyzênin dijminê me zeyîf bû. Yanî Îran gelekî zeyîf bûye. Tirkî zeyîf bûye û tirsê gelek. Sûrî we dît çi bi serê wê hat, Saddam jî çû û hikûmeta Iraqî gelekî zeyîf bû. Yanî komkirina wan a ke careke dîtir ke ku meselen dijî eya terefekî kurdî bibin, Nîne. Ji ber ku gelekî zayîf bûne. Bes bil muqabil hûn dibînin nêzîkbûna Kurda ji hevdu heye. Nêzîkbûna Kurda gelekî ji hevdu heye. Partî nema bil qasî şerê hevdu dikin xisûsen em ê bêva her du salê talî her çar pênc salê talî jî. Heta wilo piçikekî wilo hebû îlamiyên ew ne bes di bin re bin re nêzîkbûn hebû. Niha îsal em dibînin Ino partî Kurd a teqrîben hemû bi yek deng in. Em nabê bûne yek, nebûne yek û belkî hê jî çepelin hene di hemû etrafa de derdikevin û tavêjine hevdu, bes em dibînin ku bêhtir nêzîkbûnek çêdibe ku hemû jî bibine yek û ev nakê tiştekî gelekî giring e. Ez ê vegerime paş careke dîtirkê Di şoreşê Kurda de û di partiyê Kurda de kes nebû xwedî fikir. Ji ber ku wexta tu welatekî çêkî lazim e fikrek hebe ser esasê wî fikrê hanakê tu wî dest pê bikê tu welata çêkî. Fe feylesûfê me nînin Kurda ku şoreşa hazir bikin. Ji ber çi ya? Mufekir ew şoreşa hazir dikin. Û qehreman yani yê şuca bêjnê de bi erebî qehreman ew şoreşa dikin. Fe qehremanê me gelek in. Bes mufekirê me kêm in. Û ew sebebê wê nake gelek tişt in. Ino çi mufekirek ku derketibane di nav Kurda de cehde dijmin wî dikuşt. Cehde dijmin wî dikuşt dixiste hepsa de 35,000 bes ê siyasî tenê di bakur de tenê hatine tinekirin. Ne yê sîlah bûn ne yê tişt bûn bes ê siyasî tenê. Belkî pênc ji wanakê mufekir jî hebin. Lano daîmen mufekir ededê wanakê di milata de gelek gelek kêm in. Û belkî her sed salî yek wilo mezin dernakevî. Beriya niha min ji we re got Abdullah Ocalan derket. Çi bû mesîrê wî ne? Derket û fikrekî nû qedimand û şoreşek, bingeha şoreşekê ava kir û hazir kir û da miletê Kurd. Wî girtin, kete hepsê de ev 27 sal. Bi xed nezer weke dibêjin ji hemû meselê ku em behsa wê nakê dikin. Ka fikrekî bide min ji xeyra wî nakê şoreşê Kurdan ne ser esasê fikrî hemû rabûn. Ji ber wilo hemû exlebê xwe feşilî. Exlebê xwe şoreşê Kurda ye beriya niha hemû feşilîn heqîqet jî. Çi li Mehabad ba û çi Şêx Seîd ba feşilîn wile nefeşilîn. Dilê me waye re ye, rihê me bi wa re ye, cihê rêz û îhtîramê ye. Ne ino em dijî wan e, ne bil'eks temamen. Bes heqîqet û waqa şoreşê Kurda hemû feşilîn ji ber ku fikrekî qewîn nebû li li dû vê heta ku ew şoreşa anakê bi ser kevî. Sîlahê bê fikir, sîlahê bê fikir sîlahekî pûç e. Sîlahê ku niha tu şoreşekê bikî bes bes atîfî wela ez bi filan kes re me wela em ê Kurdistan yan Kurdistan yan neman. Navê bê ya neman wilo nabê Kurdistan. Ji ber wilo tim û fikir Di nav Kurda de wilo der neketin piştî Abdullah Ocalan û timam nekir. Yanî meselen ku neketibana hepsê de û hurriyeta wî na destê wî de bana û keza wê bêhtir qediman dibana ji milet re û fikrê xwe bêhtir wê gihandibana elelqer wê şîrovekî. Ina wênekî bêjine min ma ne kitêb derxistin wexta di hepsê de bû. Erê rast e. Bes milet çilo fêhm kir. Heliya te re ku ne di hepsê de bana wê bêhtir dabana. Heqîqet wê bêhtir ekîd dabane. Fe dijmin nahêlî mufekkir. Dijmin karê şerê eskera bikî û ji hev dû bikujin û keza û ewna. Bes dijmin daîmen ne li eskera digerî û ne li eskeriya digerî. Na li mufekkira digerî. Li însanê siyasetmedar gelekî ê bi aqil li wana digerî. Ji ber karê gotina ku dibêjin wela em kurd Eskeriyên daîmen em qewîn in, bi ser masa siyasetê em daîmen dixisirin. Çima? Ji ber ku mufekir cem te nînin, siyasî cem te nînin. Dijmin hemû a dikujê. Birayê Azîzê di nava di kitibênê ferq heye di neqebêna mufekira de û ferq hene bêna îlamiya de. Îlamiyekî ser televîzyona derkeve û behsa deh deqa biştexile wana û ne ne mufekir e. Mufekir ser televîzyona wana dernakevin. Ê ku milet şiyar dikin ev şiklekî dîtirkê ye. Fe pirsgirêka miletê Kurd di eqliya Kurda bi xwe de ye. Wexta qenaet cem miletê Kurd mêzêne 80 milyon ku qenaet cemê çê bibe no ez karim welatekî çêkim û ez Kurdistanekê çêkim. Em nabê 80 milyon ku 40 milyon nîvê wana rabê wê çikê bi dinyayê. Ku em bêjin bes 15 milyon li bakur tenê rabin û qenaet cemê çê bibe yan em ê Tirkiye hemû kê şewtênin yan em ê Kurdistanê çêkin. Û ez niha mîsalê duwelî dime we ser va tiştê hane. Wê çawa çêbê? Her yekî ku derkevê kolanê Tirkiye û çeqmeqekî pêxê bes. Bes çeqmeqekî dike tenê pêxê bê ez qebûl nakim. Em ê niha vegerine paş ku mîsala dima wa çilo fikra ino çê dibê ku dewleta çê bibê û le çê nebê. Meyzêne Îtîhad Sovyetî ket. Ewel sê dewlet ji wan re dibêjin Duwel el Baltîq îstiqlala xwe ji Îtîhad Sovyetî standin. Taban dewra dewletê Baltîq li wê derê bi şeklekî silmî bû gelekî jî. Û niha hûn dibînin dewletê Baltîq bil esas ew her sê dewlet adet sukanê yekê milyonek e û adet sukanê ya dîtirkê milyon û nîvek e Estonya û Letwanya û ewna û adedê yekê nagihê di milyona. Ev esgar dewlet bûn ewel ma ku istiqlal standin ji Îtîhad Sovyetî di wextê xwe de sala notî de. Ne duwel el-Batrîq, duwel el-Baltîq, ala behr el-Baltîq in, sê dewlet bûn. Piştî wêna we dît Çekoslovakya parçe bû, bû Slovakya û dewleta Çîk. Ew jî di şertê de çênebûn û bi tefahum bi tefahum dev ji hevdu berdan. Taban dest pê kir dewletê teko teko jî li Ewropa Şerqiyê de Polonya û xeyrî wê erê Estonya û Latavya û Litwanya ev na dibêjin wana ke duwel li Baltîq her sê dewlet in. Dest pê kir ew jî parçe bû. Meyzê ne dewletek weke Yogoslavya mezin emlaq ew jî parçe bû. Bes bi îtîbar ino eqliya Yogoslavya Sirbiya nîzîkî eqliya misilmana ye û dewletê Şerq Ewsat wana ji ber ku tesîra Osmaniya ser wana kê bi xwe jî hebû ewna di cihna de kuştin çêbû. Bi şer ew der parçe bû. Teyib dewletê din ye çima qebûl nekirin Litwanya û evê dewletê Tirkiyê û Çîkoslovakya û Polonya û Bulgarya û ev dewletê hana kê parçe bin nekirine meselen dewleteke tenê. Îzen mesela ino dewlet nabê çê bin ewna ev deraweke gelek mezin. Ez ên hemî ser nedî jî dima. Taban em ê kemilênin Yugoslavya wexta şer tê de çêbû di neqebêna Bosna û Hersek de bû û Sirba de bû. Ji ber ku eqliya Sirbiya nêzîkî eqliya Şerqewsetiya ye. Fe qebûl nedikir. Fe miletê wê na belişî ceraîma û medabiha û ez dibêjim meczera Sirbênê ta tê bîra we hemû ka. Û çawa çêbû heta ku dewletê dinyayê hemûkî re'sen Yugoslavya an Sirbiya xistine bin bendisabê de û cebr kirin ino derkevê jê û Bosna û Hersek istiqlala xwe li wî wextî stand. Kroatya hinekî şer di neqebêna wê nake û Sirbiya de çêbû bi îtîbar ino Kroat bil esas mesîhî bûn. Fe şerek wilo di neqebêna wê nake de çêbû ew jî kuştineke gelek mezin çêbû heta hudûd xweşik hatine rismandin di neqebêna Kroatya û Sirbiya de. Kosovo axir dewlet bû Serbênî çi? Belê. Axir dewlet Kosovo bû ya ku Sirba gelekî lê xist û Rûsya dema wê wayê nakê dikir û mecazir gelek tê de çêbûn, rabûn Hilf NATO tedexul kir, medbehek tê de çêbû. Teqrîben dor 40 sih 40 hezarek tê de hate kuştin, meyzêna reqemek reqem çi qas e 140 hezar tenê. Hate tê de kuştin, rabû Hilf NATO tedexul tê de kir û Sirbiya xistine teht bend saba û dewletê dinyayê hemûkê îtîraf bi Kosovo kirin û bû dewletek. Taban mîsalê wilo ser Cunûb Sûdan hene û hereka George Garang ya ku seh salî şerê hikûmeta Sûdanî kir û qebûl nedikir hikûmeta Sûdanî. We dît hikûmeta Beşîr çilo keta Cunûbê Sûdan de û mecazir çêkirin û îqtîsab û çîk û keza û na. Ji ber ku qebûl nedikir ebeden no hukm zatî jî bistênê. Rabû George Garang bi qeweta duwelî û dema duwelî karîbû Cunûb Sûdan jî bistênê piştî ku ewqa mecazir çêbûn na ne Darfur Cunûb Sûdan ber Cunûb Sûdan mesîhî bû bexlebê xwe wesenî û mesîhî ne ne ereb in ew ê gelekî reş. George Garang bi xwe jî piştî wênakê ku karîbû hukmzatî ji Cunûb Sûdan re wênê teyara wî dana erdê. Erê Cuba. Cuba ne Kerdovan. Kerdovan cihekî Tirk ye. Fe teyara wî nakê dana erdê û wî teyarê wexta ket erdê de wî kuştin jî George Garang. Bes çi ji miletê xwe re hukmzatî anî. Piştî heft heşt sal meşîn û keze vir de wir de rabû hesab qeraratê Umum Mutahîdê Cunûb Sûdan istiftaek çêkir piştî we qema cazir e. Got naxwazin bi Sûdaniya re. Ji heqê we ye ew qema cazir bi serê wan e kê hatine kirin. Istifta çêkin û istiqlala xwe stand û dewletê alemê îtîraf jî pê kirin. Tayib. Dewleta herî tarîk û istiqlala xwe di dinyayê de stand û secilan di Umum Mutahîde Teymûr Şerqiyê bû. Teymûr Şerqiyê Mustamereke Belcîkî bû. Cezîreke mustamereke Belcîkî bû bil esas ew Endonîsî ye. Belcîka xwe jê kişand. Rabû herbeke ehlî piçûçik tê de çêbû. Rabû ceyşê Endonûsî kete hundirwê Teymûr Şerqiyê de. Wexta ceyşê Endonûsî kete tê de wewna mecazir bi ehlê cezîrê kirin. Teqrîben Dor 80,000, 90,000 hate kuştin di Teymûr Şerqiyê. Piştî ew mecazirê ku çêbûn dinya hemû rabû û Ra'yil Am el Alemî serê rabû û cebir kirin û cebir kirin inu. Endonîsya xwe jê bikişênê û quwek duwelî kete tê de û istifta çêkir wê jî û îtîraf bê pê bû inoke dewlet. Îzen di vê derê di rêyê ku dewleta hene ku çêbibin. Riya silmî weke wa dewletê me gotî bes divê miletê me qabilî te jî miletekî têgihiştî bê. Yanî miletê her çar aliyê Kurdistanê ne ereb û ne faris û ne tirk jî weke meselen Ewropa şerqî ne eqliya wan e ku qebûl bikin ino wela bila istiqlala xwe bistênin û ew hurr in û bi kêfa xwe ne û wan însanna demokratî ne û însanî ne û kurd jî ev na mafê wa ye. Wilo nafikirin bi vê terîqa. Îzen. Îzen pêşiya kurda nîne ela terîqa şer. Yanî bes tu şer bikî mena tu û wilo tê Kurdistanê stênî. Na. Divê tu bi aqil û zeka li vê dirê bişolî. Û li vê dirê ne mehna wê neke tehrîda bes fikriyên ez wilo dibêjim. 2000 û çiqas bû wexta li başûrê Kurdistanê istifta çêbû. 2000 û çiqas bû? Wexta li başûrê Kurdistanê 2017 bû. Teyb ew istifta wanakê çêbû. Bê ku meczere berî wê nakê çêbibin. Mezra ku li Şingalê wanakê çêbû ne kafî bû ji wê nare. Tayib, ku hingî istifta çênebûbana, meselen, û rê vekiribana ji vayê reş re werin û gelek cerîme kiribana di wê wextî de. Û piştî wanakê li wa xistibana û keza wanakê û hikûmeta Iraqî jî hatibana, meselen li wa xistibana û meczere çêbûbana wê wextî. Wê wextî ku istifta kiribana, wê weda çawa bana? Wê weda çawa bana? İzen di dewletê weke eqliya dewletê dora me de nabê illa ku te tedhiyata deynî. Nabê illa ku te tedhiyata deynî û tedhiyatna herî mezin jî muqabilê wê nake te Tu mafekî wilo bistênî bes di weqti seh de, di weqti seh de. Yanî wezê vê nakê ki me nemûne ji careke dî. Çûne Swêda û ewqa sûret girtin û neşirandin ji dinyayê re û ewqa fezaa çêbûn. Hinek jê wa kir û hinek jê bi destê vayê dîtir kêşîbû. Hiştin qediya Swêda bi dewlê hinekî alemî ye. Hûn dibînin îro wezê nake yekî dî bi erebî behsa vê nake kim. Ino çilo quwatê Umemil Muttehidê niha kete fesil di neqibêna Colanî û û menatiqê Swêda wana. Tayîb. Piştî fetreke dîtirkê salek doyê dîtirkê û fesil bûne ji hevdu ku ehlê Swêda û ew menatiqê Der'ayê ku ser eqlê wana kê hinekî şixulîn istiftaekê çêkin û bê em nikarin nikarin venakê re bieyşin û intehal mewdû û piştî ev qame cazirê çêbûniyê jî û ew na karê istiqlala xwe bistênê wile nikarî. Taban dewletê Îsraîl û xeyra wê nakê jî wê alîkariyê pê re kê. Çima? Ji ber ku fikir pişt wana heye. Fikir Îsraîl û we wina ke fikiriyan alîkariya wa dikê û ji we re hazir dikê. Ez ê niha nemûneke dî dime wa bi feşel. Nefsa wê nake li sahil çêbû. Çima ew qa 60,000 hate kuştin teqrîben di sahil de û ew qa jinê wa û pîrekê wa hemû çûn û ewna hemû belaş çû. Yanî sahil haliyen ne weke em bêjin weke Swêda were. Çima belaş çû? Ji ber ku ehlê sahil û elewî fikir cem wan nîne. Xwe bi nîzam girtibûn. Fikrekî feşil. Û nîzam dev ji wana berda û baz da. Fe ev hemûyê hatine kuştin teqrîben dikarê bêjin haliyen ti netîca wana kê nîne belaş çûn. Belaş çûn. Bes heye ino feydê jê bikin ku vegerin careke Tirkiyê bi Rûsa û xeyrî wêne û careke Tirkiyê ew mesele werê dewlandin pêşiya dewletê dinyayê ê mezin. Hûn dibînin dewletê dinyayê ê mezin weke Amerîka û xeyrî û xeyrî wê yanî dixwazin. Ji bo mesalihê xwe qadar el mustata ino Sûrî bimeşînin. Ez nabêjim te bikine yek an keza an mesleheta wa yê Colanî bi ser kevê na. Bimeşînin niha li gorî mesalihê wan a tevlîhevî ji ber ku naxwazin çêbin. Dixwazin parçe bibê bes cihek berî cihekî û cihek berî cihê dîtirkî. Teyib. Niha pirsa min li vê derê. Wate Yûnîfil kete neqebêna Colanî û Suweyda de û me'el weqt ev nabû hudûd. Ev bû hudûd ala fikra ji bo hûn zanibin. Teyib. Hêdî hêdî Îsraîl ji wê kevê nava wê de te dî. Yûnîfil fisl dikê Der'a û Quneytra û Suweyda jî. Bes ne mu'lene siba wê hûn ê bînin vêne. Ew xeta 1974 li aliyê Colan û Cebel Şêx û ewna bi pêş ket. Ew bû hudûd ji kê re niha? Ew ew bû hudûd kê re? Bû hudûd ji Îsraîl re. Ne ji Siwêda re. Yanî raşt e sînor û anî got çelp danî wê dirê û nefsa wêna UNIFIL û Umem Mutehîde wê hîmayeta wê nakî û bi sala. Teyb di nava wê de wê çi çêbê? Di nava wê mintiqê hemûyî de. Îsraîlê serê şolê hêdî hêdî û bûya wê. Ne bi durûrî bi şeklekî mubaşir ez werim ez îhtîlal bikim û ceyşê xwe bixime tê de esasen ceyşê wê 42,000 tê de ye jî 52,000 tê de ye jî. Ev ne piştî deh 15 salî dîtirkê bû çi? Bû sînorê Îsraîl re. Bû منطقة عازل ya di neqebêna waw û Îsraîliya de wesand. Wesand bi şeklekî mezin. Niha piştî deh salî dî 15 salî Tirkê alem vî tiştî nizanî. Wela berî ev na wilo bû le keze û le xelas hudûdê Îsraîl منطقة Swêdayê û Der'ayê û Quneytrayê. بالضبط. طيب hûn dibînin eno wê me'berek çêbê di neqebêna wa û Îsraîl de ew me'ber di ku dê re diçê? Mecbûr e der Erebî. Îzen Der'a jê were standin îro Îsraîl bi şeklekî wadih jî digot ku me'ber iqtisadî ne behsa me'ber me'ber iqtisadî û însanî. Ne me'ber însanî, me'ber iqtisadî însanî. Yehûd Ehrenot cerîdê wana hemûka neşirand siyasî wana eno me'ber siyasî û iqtisadî wê bi Îsraîl re bê. Taban Îsraîl muntecat gelek cemî hene di wir de istismar bike û nefs el weqt tiştin hene Swêda de muhim e gelekî ji Îsraîlê re. Çi ye? Çi di Swêda de heye muhim e gelekî ji Îsraîl re. ماء فسفور حجر جبل سيليكون معادن نعم كسكينة كتبان زراعة نعم جبلي معبر فا داود وكذا وهناك وشرق الفرات نعم خمر نعم نعم فكر بفكرن Ez ê ji we re bêjim. Îsraîl dewleteke muntic e û dewleteke sînaî ye û dewleteke gelek jêhatî ye bi vê mesela hate. Wê niha ji Filistîniya xilas bî. Teyib ew umalê Filistînî ê ku dihatin di hundir wê Îsraîl de dişixulîn û di mezareyê wê de dişixulîn û di meamilê wê nakê de şixulîn wê ji ku dirê ewdênê? Durzî wana ji we re çêtir in. Durzî wana ji we re çêtir in. Niha wê şer kê bi Xezzê re Xezzê temam Xezzê ehlê wê nake hemû çûn li Îsraîl çolîn newlo ye. Û Dıffel Ğerbiyê hemû jî umalê diçûn hundirû Îsraîl de diçolîn. Bes çûn cerîme dikirin û çîk dikirin û û teqandin û fe wê ji wana hemûka xilas bê bi îtîbar esasen wê Dıffel Ğerbiyê bê û wê qita Xezzê bê fe wê neqs bil eydî amîle cemê çêbê. Wê vêna bi kê ewdênê? Wê bi ehlê Swêda û Derayê tawîdê ewdênê. Ewelen Durzî gelekî muxlis in û şerê wana kê nakin nîhaiyen û her durziyekî wê bi xwe re sê derawiya jî ênê wê muraqib bê ser wa her sê derawiya. Ê ku werin bişolin. Taban milet birçî ye wê şolê yanî. Û li wê derê seqfê rewatiba li Îsraîl teqrîben 3000 dolar e. Tayîb. Muadelê meyzînin. 3000 dolar wê çê li Îsraîl şolê. Gelek pere ne newlo ye. Ji ehlê Deraa û Swêda re. Gelek pere ne. 3000 dolar teqrîben her ratibê amilekî. Îsraîl wê wa pere ji wan nake kişênê. Çilo? Swêda tiştek tê de nîne, Deraa tiştek tê de nîne. Hemû muntecatê Îsraîlî wê çine hundir wê Swêda û Deraa wana û firoşê û careke Tirkiye ew pere wê li ku dirê vegerin? Elfên dolar, lakiyaxê elf dolar jî. Wê li ku dirê vegerê careke dî? Îsraîl vegerê. Û nefsil weqt û wa pera wê wê ava jî kin. Fisûkek hudûdî ji xwe re vekir. Ji ber ku ti sûkê hudûdî ji muntacatê Îsraîliya re nînin ebeden. Mêzêna heta fitrekî muntacatê colan memnû bûn werin Îtîhad Ewropî. Bi îtîbar ino ev erdeke Sûrî bû û qerarat Umem el-Mutehîdê mene dikir ino muntecatê aliyê colan û macolan û qismek ji Filistînî jî ji ê Filistîniya wanakê jî memnû bû tesdîr bike Îsraîl. Fegelek ji tişt xira dibûn. Sêvê colan xira dibûn cem wana. Sêv û birteqal û muntecatê wanakê xira dibûn. Û nikarîbûn bisedirînin. Çi dikirin? Ê xwe disedirandin û ê colan wanakê dixwarin. Baş miletê wan kê ji xwe re dixwarin. Ev nabû sûqek. Wele sûqeke Şerq Ewsatê nêzîkî hudûdê Îsraîl heye ku karibê muntecatê Îsraîl tê de istihlak bibe bi şeklekî serî. Xusûsan muntecatê ku zû xira dibin. Yani muntecatê zû xira dibin. Yani newena enwana mişmişa hene, newena enwana xox hene zêdeyî sê roja tehmûl nakî ji derve. Ji bo tesdîr wana. Sê roja, çar roja, pênc roja û dora belişên xira dibin wawne. Fisûqek jê re hate vekirin bi hesanî. Teyib. Sukanê Deraa û Quneytra û û Suweyda bi hevdû re çiqas derdikevin? Kî zanî? 3,5 milyon 4 milyon teqrîben derdikevin. 3,5 milyon heta bi 4 milyona na Swêda milyonek derdikevin. Û Deraa jî teqrîben ma yuqarib 2 milyonin bes em ê bê milyonek jê bila bi vayê dî re bê ji ber ku na hemû Deraa wê bê. Ji ber ku ne hemû. 3 milyon teqrîben bêjin. Wadanî 3,750,000 teqrîben 3,5 milyon weka me gotî. Ev nebû quweke beşerî ji wa re û bû quweke iqtisadî. Hemû bi çi hat? Persek. Niha werin heqîqet çend durzî hatine kuştin. Wexta ew derbasî cem xwe kir. Meyzêne Yehûdî çilo fikirîn. Tera fikra xwe ta Îsraîl ew fikir dawa. Got bihêlin derbasî cem we bin wê me cizera bi we kin. Bila hinek ji miletê we piçikekî were kuştin. Bila piçikekî ji miletê we were kuştin û qediye wê were alemiyen tedwîl kirin. We dît fikir çilo li ku derê ye? Yani wexta leystik bû ne leystik bû hemû kes zanê no mesela Swêda û ketiyê de Colanî leystik bû. Panko bavdora rûniştî bûn û mittefiq bûn ser hemû tiştî. Û fec'e li wê derê hê li wê derê û ev fenê henakê derxistin. Rast e wala na? Taban wê niha hinekê bi ewatifa min re ştexilin. Wê bê me'mûlo bikina miletê xwe bidine kuştin. Wala bavê min ê bixwaze welata çêkê wê tedhiyat heştî. Ê bixwaze welata çêkê wê tedhiyat heştî. Yani niha ku hatin hücumî me kirin û nefsa wa vîdyoa te wa çîkewanakê jî derketin di menatiqna de yani me dêr ji wa re vekir hinekî me reqayê ji wa re vekir em vegera hene paş û ew tiştê ha derxistin û ew vîdyo û keza û ew ne wê çi çêbê dûvra Amerîka wê rabê, Fransa wê rabê, dewlet wê rabin û mecazira dikin û ev na û xilas û keza û wê çikin wê çi werin niştira sînor adilênin û bêjine wana kê vegera paş û keza û ew na tu wî wextî tu mecbûrî tu istiftaa çê dikê, tu hikûmet ça çê dikê, tu destûra çê dikê kes nabêjî te çima. Li ber te temen da. Ji ber ku te temen da. بس عفرين هيك صار ومع لانه من دون فكر لانه ثمن من دون فكر بو من دون فكر بلاش تجي. Ma Kobanê ne wilo bû. Kobanê feyde jê kirin û la feyde jê nekirin wexta hatin û evê reş û keza û ew tiştê tê de çêbû keza. Mana Amerîka hat hundir wê hundir wê Rojava de rûnişt û ew iqlîmê hanakê û ew îdara zatî û ewna hemû çêbû temen bû feyde jê kirin. Û bû remzek alemî Kobanê. Şingal feyde jê nekirin. Çima? Ji ber ku fikir tê de nebû. Û esas bingeh tê de nebû. Û tiştê ku bingeh û textît û siyaset jê re nebe, çiqas te tedhiyata jî deynê wê belaş çi. Min dixwest ez bigihima xaleke gelekî giring û muhim ino ev tiştê ku di serê mileta de ji hate çandin û gotin ku çênabê welata werûn welata dawa Kurdistana mezin bikin an hûn dawa Kurdistanekê bikin ji ber ku ev ne mesleheta dewleta wan e ev gotinê hinekî hemû derewin û ti esasê wanekî nîne. Û heta partiyê Kurda jî ew gotin bawer kirin û ser esasê wênakê kar kirin. Yanî hûn dibînin partiyê Kurda hemûka dawa çi dikin? Hukm zatî, dawa federalî ya dikin. Yanî tu werê heqîqetê ev ne mafê Kurda ye. Çilo hûn dibê mafê Kurda ye? Li hiqûq Kurdî ye. Em ê wela heta konfederaliyê jî ne hiqûqê Kurda ye ala fikra. Hûn werin heqîqet û waqe miletekî 80 milyon hetê wî nake ji wilo meztir bi gelekî. Coxrafiya wî û erda wî heye û safî ye ser erda xwe jî. Fe ev şerê bi taybet ê ku ser eqliya însanê Kurd çêbû werisande heta partiya partiyê wa jî û bi hate pêleyîstkirin û partiya bi salan jî ku şerê hevdû bikin û daîmen ew parçe bibin û wexta yekî aliyekî Kurd a piçikekî serê xwe rake û ha wê nêzîk bê ku Tiştekî kurdî çê bê wana wedî dijminê kurda cehdet bûne hemû yek. Ma eno hemû dijminê hevdu bûn. Saddam û Hafid el Esed û û Tirkî û Îran wî wextî dijmin hemû dijminê hevdu bûn. Bes ser kurda yek bûn. Ser kurda hemû dibûne yek. Tey pirsa min çima kurd hemû nabine yek? Û dijminê wan ha gelekî zeîf bû. Û çima tu nikarî dewletekê çêkî? Tiştekê me yanî. Ya miletê kurd. Çi ji wekê me? Em nezan in. Em xeşîm in. Em nexircik û em dewleta çêkin em ê hevdukujin yanî meselen. Fegereka mefahîmê fikrî ê di mêjiyê însanê Kurd de were guhertin. Ev gelekî giring e ku bibê xwedî welatek. Mefahîm çima me digot tinebûna fikir. Fikrê kevn û fikrê ku beriya niha ê ku xwe zeîf dibînê û ê ku xwe dibînê ino ne xwedî maf e û nikarê ma wa mafê xwe bi heqê ne û na divê ev fikrê henekê tine bibê. Avakirina kesatiya însanê Kurd di hundirwê wî de tiştekî gelekî giring e. Ji ber ku şexsê însanê Kurd ava nebê, milet ava nabê. Leno her însanekî li halê wî li halê wî bi hevdû re kom dibê dibê milet. Wevna tiştekî esasî ye. Divê em ser wî esasê hene. Ne ku em werin bavêjina partiya, bavêjina rêxistina wana na. Bes em karin wa rêxistina biguherin û em fikirekî nû li ser esasê wî nakê kar bikin bi rengekî ciwan bê ku em dijminatiya we bikin. Leno li kul fi'l red fi'l yusawî ve yuakisû bil îttîcah. Fewxta tu werê tu şerê partiyekê bikê niha an tu şerê rêxistinekê bikê tebîî ye wê redeke fi'l qewîm çêbê. Ji sofîkê wana ev tiştekî tebîî ye. Bes wexta tu bira werê û bi heval werê û bi qurban werê û mesleheta me kurda ev e û divê em hemû di vî fetra hanakê de bi fikrekî nû. Û cida ji fikirê kevin. Û çênabê em hemû dijminatiya hevdu bikin. Û birayê min, wexta tu xwe hel bikê û êdî jî xwe hel bikê û êdî jî xwe hel bikê û em herekeke fikiriya nû çêkin di nav xwe de ku xizmeta miletê Kurd bikê wê diha ji me re baştir bê. Ma tu dixwazê partiya te bi ser kevê an tu dixwazê welatê te bi ser kevê? Wexta tu vî rengê hana weriyê de ez dibêjim hemûk jî wê cilê xwe ji xwe kin û cil nenû li xwe kin. Niha pirsa min ji wa Kurdê ku bi olê wana jî girtina. Yanî nabe ku em Kurd dewlet bin û bi nefsê weqt jî em misilman bin. Yanî weke ma weke Tirka weke Îranî. An wexta ku em bûne dewlet misilmantiya me ji me dikevî. Yanî ev nake ê ku dibê wela ku Kurd bûne dewlet mane tu axir zeman e. Pirsa min ji vir ku tu nikarî Ola xwe bihêlê jî tu jî weke meselen tirka û ereba û eflah nav te de ne û yehûdî nav te de ne û yezîdî nav te de ne û ewî tirkê û herêkê jiyana xwe jî bikê û tu bi dînê xwe jî be. Çima wê axir zeman bê yanî wê xirab bê. Û ku xirab bû bila xirab bû ma zêdê wilo tê çi li tê çilo jiyan kê yanî ke kurd. Însanê ku bê dewlet bê, însanê ku bê maf bê, hima miriyê bila esas. Ez xwe nakime dewlet ji bo xeyrî min di jiyaneke xweş de bijîn û ez ji bo xatirê wan birayê me yê Tirk û Ereb û Faris û ewê dî bi dewleta bijîn û dewletê wan kê hebin û serê wan kê bilind bê. Û ê min ne mişkile ye ez ê tedhiyê kim ji bo wa miletê wa dewletî Tirkî. Û heqîqeta vê ev ne, ku însanê kurd û şexsiyatê însanê kurd û aqlê însanê kurd newê guhertin û ev nakê sewreka fikrî jê re divê. Sewreka fikrî bi ma'nel kelîme. Û taban ez ê tiştekî ji we re bêjim. Heta dikaribê îdeolojiya di serê însan de biguherê tera gelekî zehmet e. Ka were yekî Apûçî qaneh ke bê meselen dev ji mebde'ê xwe berde. An yekî Barzanî qaneh ke bêjê dibê dev ji rêbaza Mela Mistefa berde. Û teban ev vê dirê mîsal e, rêz û îhtîram ji wan re jî ha. Bes em karin bê ku em wana kê tune jî bikin, em wana pêş xin. Ji ber ew mewcûd in wa raştiyê sîlah haliyen û hêsaziyê wa hene û siyasetmedarê wana hene ji hemû aliye ve. Bes were birayê ezîz fikrê islahiya ê ku di serê te de û hate çandin divê ev ne tune bibî. Tunebûna fikir. Û divê baweriya te bi miletê te hebî. Û siyasetmedar û rêxistin û ewna jî kî baweriyê diyê de? Milet baweriyê diyê de. Milet baweriyê di diyê de. Bê ku milet ewna ne tiştek in. Feş heqê mileta tu moral bi diyê de. Yanî niha ku serkeftin ne heme piçikekî çê bibin tê bînê milet bêhtir wê xwe nêzîkî rêxistinê û partiyê Kurda kî. Niha hema herekeke biçûçik di neqebêna Rojava de çê bibê hûn ê netîca wê neke Rojhilat bînin. Di nav miletê Rojhilat de. Hûn ê netîca wê neke nav miletê Bakur de bibînin. Û tiştekî tebîî ye. Çima? Ji ber ku karîsatê ku hatine ser me di va her 34 salê talî de moralê milet gelekî anîne xwarê. Dest pê bike ji Kerkûkê û ji Xanqînê û ji Mendelê û ji wa menatiqa heta ku tu tê Efrînê û Serêkaniyê û Girê Spî karîsatin gelekî mezin bûn. Fe evna moralê û baweriya însanê Kurd bi partiya sivik kir. Niha ji we tê xwestin çi li başûr jî bê çi li rojava bê çi serkeftinek ku çê bibê ew serkeftina hinekê wê moral didê milet li her çar parçe. Û heqîqet ev e. Yanî niha em bibînin ku Efrîn rizgar bû. Meselen an fec'a pêşmerge meselen îlan kir ku Kerkûk di bin destê wê nakê de ye û xilas. Moralê me hemûka wê çilo bê? Yek ji wan a hemê bêjin. Moralê miletê Kurd hemû baweriya wî wê çilo bê? Li her çar hêzê Kurdistanê wê berz bê gelekî. Fe milet fi'len mihtacî niha serkeftinekê ye. Niha mihtacî serkeftinekê ku moralê milet careke dîtirkê vegerênê û li pişiya Partiyê Kurda û hêzê wa yê eskerî wan nekê bisekinê. Heqîqet miletê bêhtir dê. Milet wexta netîcê bibînê meyzêna li Sedat Şirînê da. Û we dît çilo milet sekinî li aliyê Sedat Şirînê bi hêzê xwe wana re. Bes ne kafî ye, biçûçik bû. Tiştekî meztir lazim e. Milet mihtîcî gotinê siyasî ye ku derkevin û bi rengekî netewî piçikekî jî biaxivin ku dilê miletê Kurd bixine cih de. Evna gelek muhim e. Heta tu rê ser islahiya û pîs û çepela jî bigirî. Feşerê bi taybet divê tu bil esas ser miletê xwe bikê berî ku tu ser dijminê xwe bikê. Şerê bi taybet ne bes ser dijmin miho dikê. Na, miho ser miletê xwe dikê berî ku miho ser dijminê xwe bikê. Û evna gelekî muhim e. Îdara me ya Rojava nizanî şerê taybet li ser li ser miletê xwe bikê. Şerê taybet ne ser dijmin tenê ye. Lazim e carna dikaribê şerê bi taybet li ser miletê xwe jî bikê. Yanî hûn dibînin hinek hene siyasetmedar derdikevin û ewna û hedefa wan a kê baş e bes bi şerê bi taybet ser îdarê bi xwe jî dikin. Ji bo bigihê qonaxekê li cihekî dîtirkê bê ku mubaşir yanî niha ku yek derkeve mubaşir bi wara biştexile û bê wilo ye wilo ye cema wana belkî lê bi Husên lê nehsênin. Bes wexta decekê çêdikê û şerekî taybet û tişekê cema wanakê çêdikê bi tiştna tu dibînî hereke zêdetir dibê û digihê cihê xwe bêhtir. Xîtaba têwa û ev gotinê ku em Sûrî ne û yekbûna Sûrî û va gotinê ku hûn dibêjin û ewna te re çiroviro ne û feyda wana kê nîne. Heqîqet. Û ev gotinê ku hûn derdikevin û wek xwe kiriye Sûrî ji Sûriya jî bêhtir ez behsa siyasetmedara wana dikim. Ta zêdeyî hedê xwe ye. Carna miho erê ke şerê bi taybet ser miletê Sûrî dike, nova emûlo ne wewna bes tê bi alîkî dî til miletê xwe xira dike gelekî. Fi xîtabatê we divê biçikekî li netewiya Kurd jî meyzênî. Ne li aliyekî tenê şerê bi taybet dike li ser dijminê xwe. Wevna tiştekî gelek gelek giring e ev kesa siyasetmedar. Ê ku karê siyasî wanekê dikin ji hemû aliyê ez ne behsa bes îdarê tenê dikim na ez behsa hemû aliya dikim. Milet jî Mehtêcî gotin naye di merhelena de heta wele gotin na hesê bikin atîfî. Me nexwestiye mesela niha hûn xwe li tehlûkê xin. Wevna tiştekî gelekî giring e ji ber ku miletê xwe dê paş. Û qet bawer nekin No miletê dî Tirkiyeyê ne Kurd wê ji ber wê ji we re bê piştevanî. Tira hûn gelekî hûn hûn li we min û li we. Heta perê we hene û şolê we heye ev na wê bi we re bin. Heta tiştekî baştir ji we werê ji we re wê hemû ser we qul bin. Û ev heqîqet e.